Evre pişti ajotuna 20 kilometreyan ji Bakurê Rojhilata Şamê derdikeve pêş vê kargehê ya li heremeke gundewar ya Dumayê. Li kargehê berê cîpsên kartolan dihat çêkirin. Lê rejima Serok Beşar Esad ew ji nû vê saz kir. Da ku Keptagonê hilberîne hû maddeyeke hişbir ya qedeqe kiriye û bi gelemperî wek kokayîna mirovê xizan tê binavkirin. Eşîra Esad li cîhanê hilberînera her mezin yên maddeyên hişbir bû. Basel endamê Heya Tahrir el Şam yan HTŞ'ye koma serhildayan ku Esad têk bir û niha li ser desthilatê ye. Wî nexwest ku paşnavê xwe bide. Ew ji hundirê van kutiyên elektrîkê maddeyên hişbir yên mîna amfetamîn hatine veşartin derdixîne ku ji bo derfirotinê hatine amade kirin. Hemî kaptagonên ku li vir hatine veşartin yên Biraya Beşar, Mahir Esad û hevbendên wan e. Wan hev di nava wan alevên elektrîkê de veşartibûn û di her alevekê de heta 2 kilo kaptagon hebûn û li hemî welatên cîhanê dihatin belavkirin. Pispor dibêjin bazirganiya Keptagonê ji bo rejima Esad xeteke aboriya giring bû û alîkariya sivikirina bandora toleyên navneteweyî dikir. Li gor Enstitûya New Lines malbata Esad ji Keptagonê salane nêzî 2.4 milyar dolar qezenç dikirin. Li kargehê amûr û maddeyên kimyayî ku ji bo hilberîna Keptagonê têne karanîn hîn jî xuyane. Kutiyên bi heban dagirtî li serenserê kargehê li kêleka alavên pakêtkirinê yên ku ji bo veşartina bazirganiya Keptagonê hatine çêkirin belav bûne. Endamên HTŞ dibêjin ku qaçaxçîtiya Keptagonê bi gelemperî bi veşartina di hundirê qutiyên ava porteqalê, hemanên elektronîkî û heta di hundirê mobilyayan jî dihat kirin. Serhildayên HTŞ dibêjin ku karkeran bêriya ku birevin kargeh şewitandine pêkanê ku ji bo tunekirina delîlan. Ew dibêjin ku wan li serenserê Sûriyê 36 kargehên bi vê rengî dîtine. Wan her wiha belgeyên ku ev bazirganî bi hûrgulê eşkere dike. Tevî tomarên kiryaran ku navên welat, kompanî û kesatiyan diyar dikin jî bi dest xistine. Di 2023 de hikûmeta Brîtanya got ku ji sedî heştê yê Keptagonê ya li cîhanê ji Sûriyê derdikeve. Serhildayên Heya Tahrir el Şam îdia dikin ku niha dema dawîkirina hilberîna maddeyên hişbir li Sûriyeyê. Ew dibêjin ku firotina maddeyên hişbir ji bo finansekirina karûbarên wan bi nirxên wan re li hev nayê. Ji bo raportaja Kabasas Vega, Özlem Yasak, Dengê Amerika.